Em kene destê DAIŞ em aîlê me hemû. Û saleke û 8 meha min destê wan de man. Ez û her sê zarok xwe hatin, kurê min î mezin û aîlê me mayne. Tiştekî jî nizanim. Bes yanî me jî got me got min ji destê wan wan kafira xelas bûn. Me got me em jî çûn me nizanî me yên kevne binê çadirekê bi naylonekî de babê baran bê agir bi çadira dikeve yanî ne tihila. Heywan jî nefsa me li bin van çadira de dieyşê. 8 sala min li bin van çadira deyna. Xwedê nû beram hatîne bi rastî min e dima dema me dikir a zarokên me dikir a nefsî ji kul dawê ve roj bi roj em î xala xwe dinêtê ne yek ihtirafekê me dika ne min e dimek awa xwe a me dika ne tiştekî ji me re dika ne hikûmet tiştekî ji me re dika ne dewlet tiştekî ji me re dikin. Dewlet haka ji qenciya xwe tiştekî ji me re bikin ew hikûmeta Iraqê lazim me ve rabûba lazim bû ratibên me çêkiribane lazim hiqûqê me heba lazim Tiştekî ji me re kiriba yanî ew tiştekî ji me re naka. Dewleta bi vê nakin. Xwedê guhê wan li Ukrayna wan e dev ji me berdayne. Ha jî me nînin niha. Guhê wan dîm li ser wan de ye. Min e dima tişt hemû dîm guhê wan weke niha ha jî me nînin.